Pêkê em vê çalakiyê ji bona rêberê xwe berdewam dikin. Heya xeberkî ji rêberê me negirtinê em ê çalakiya xwe berdewam bikin. Hevdîtina ku bi serok re çêbûye ew hevdîtin yanî ji bo deqekî ew nabe çalakiya xwe berdin. Ev nayê vê tim yanî çalakiya xwe dev jê berdin. Em ê vê çalakiya xwe berdewam bikin heta xeberkî ji rêberê xwe negirin ev ev çalakî dewam bike. Çalakiya me 100 roj e berdewam e. Heta em xeberkî negirin ev çalakî heyne berdewam bike. Em jî weke grûba pêncemîn greva birçîbûnê ya dayî destpêkirina ji bo Rêber Apo dem dema azadiyê ye. Me yanî me jî xwest em wekî erkê ku dikeve ser milê me em pêk bînin. Ji bo ku em rêberê xwe yanî bi awayekî fîzîkî di nava xwe de bibînin. Ji bo vê çendê jî yanî wekî bangawazî jî em ji her çar parçeyê Kurdistanê yanî tevlî yanî çi destê we bê bila bikin yanî ji bo rêberê xwe. Ji ber ku yanî ev yanî greva me ya birçîbûnê jî 100 roj li pey xwe hişt. Yanî ji bo vê çendê jî yanî bangawaziyê me ji her çar parçeyê Kurdistanê ye ku yanî tev yanî xweyî li rêberê xwe derbikevin. Yanî her çendî ku malbata Rêber Apo bi Rêber Apo re yanî hevdîtin yanî bi telefonê re axiviya jî lê ev ji bo me kêm e. Yanî ev çiqa pêngavek jî be yanî ji bo me kêm e. Ji bo vê çendê yanî em dixwazin bi awayekî fîzîkî rêberê xwe di nava xwe de bibînin. Ji bo vê çendê yanî me greva xwe birçîbûnê 100 roj li pey xwe hişt. Heya ku em heya ku em rêberê xwe azad nekin wê yanî wê rojên me bibin 1000 roj jî û wê yanî heya ku rêberê me azad nebe bi awayekî fîzîkî neyê di nav me de jiyan neke em ê her tim em dest ji grevên birçîbûnê bernadin û em ê yanî hindî ji me tê em ê hîn yanî erkê ku dikeve ser li milê me em ê pêk bînin. Yanî rastî jî ev e îro roja sade ye ev çalakî berdewam dike. Wekî xapandinekî, telefonekî yanî ji gelê Kurd re hate ragihandin ku hevdîtin bi serok re hatiye çêkirin. Em vê hevdîtinê bi ti awayî qebûl nakin. Ne tiştekî hiqûqî ye ne jî tiştekî rast e. Yanî em pê bawer jî nakin. Heger heya 100 rojê dî jî em çalakiya de bin em ê dîsa jî çalakiya xwe berdewam bikin û heta serkeftinê em ê berdewam bikin heta em xeberekî bi serokê xwe distînin ay ebuqatên wî diçin pê re bi rû bi rû dirînin em ê çalakiya xwe berdewam bikin em vê de bi israr in em çalakiya xwe berdewam bikin. Vê bangê jî dikin bila her kes re bi ser piya vê derê de dengê xwe derxînin em li hemberî serokê xwe anî rastî em deyndar in em divê em kî derê bin bi çi rengî bi em bi rabin çalakiya hemî aliya de em bi taybet banî ciwana dikin bila rabin ser piya çalakiya xwe berdewam bikin li kî derê Kurdek hebe bila rabin ser piya hêdî dem dema azadiya Rêber Apo em rêberê xwe azad bikin.